Dem baş evanu. Dem baş. Em dersek edin disa pevrene. Dersa çuyi li ser tevanga em sekinî bûn, rawestiya bûn. Pir sêwe ji tewangê hene. Ya jî tewang baş hate têgîştin. Ya jî em hîn li ser rawestin. Em hinekî li ser rawestin. Tewang. Salahadin? Tamam mı? Evvel Mahmud? ماشي باش Tamam mı? Baş. Naj bu ku em karibin dersê xwe berdewam bikin. Em ê ji tewangê hinek tiş bipirsin. Eger we bersiv da baş e, we bersiv neda em ê berdewam bikin. Dibe? Na me gotibû di hevokekê de kirde heye. Ne var ya? Kirde. û lêker heye. Ne var ya? û hêmaneke din ê girîng di hevokê de heye. Ê ku hevokê têr dike em jê re dibêjin têrker. Lê di hevokê de tişt hene tişt. Tişt. Em jê re dibêjin bireser. Têvê derê bi latînî dibêjin object. Ez vê jî binivîsînim ji bo ku bêfêm kirin. Ji kirder cîrê em dibêjin subject. Zimanê Kurdî Kurmancî me gotibû ji ber ku zimanekî ergatîfî ye, nîv ergatîfî yanî tewangbar ya jî dikare bitewe. Ji ber ku zimanekî vî awayî ye di tewandinê de kirde û bireser ciyê xwe pev diguherin. Cî pev diguherin. Ji vê bûyerê re em dibêjin tewang. Yani ew dibe wî, wê. Ya jî ez dibe min. Guhertinek bi vî rengî re em dibêjin tewang. Em li vê dirê qartafên tewangê hene, em wana bibînin. Destpêkê qartafên tewangê ên binavkirî hene. Binavkirin çi bû? Me di dersê berê de ji bo çi me dîtibû? Ji bo veqetandekê me dîtibû. Ne warê? Çi bûn? Ê binavkirî? ديار Ê diyar. Ne warê? Diyar. Li vir heye bila hevalek bixwîne. Tewang, qartafên tewangê ên binavkirî kî dikare bixwîne? Kes nikare bixwîne. Hamîd karin bixwîne. Heva Salahadîn kerem kir. Qartafên tewangê ên binavkirî. Ê, mê, ez berîvanê dibînim. Î, nêr, ew nanî dixwe. An, pirjimar, em hevalan dibînin. Baş e. Vê demê li vê derê ez binivîsînim. Ê, î, an. Dema ku mê be. Em bêjin perîxan. Ne warê? Ez perîxanê dibînim. Ez nikarim bêjim ez perîxan dibînim. Dema ku ez bêjim ez perîxan dibînim, mirov tê digêje ku tiştek li wir kêm e. Ne warê ye? Kêm e. Perîxan divê were diyarkirin. Dema tu bêjî ez perîxan dibînim, ew perîxan kî ye, çi kes e zêde nayê naskirin. Lê dema ku tu bêjî ez perîxanê dibînim. Wekî tu wisa bêjî, wekî tu bêjî ku ez wê perîxanê dibînim. Yani wê dibînim, wê perîxanê. Perîxana li wir dibînim. Zayenda ve diyar. Zayenda wê, ciyê wê, tiştê wê, naskirina wê, yani diyar dibe. Tê berçav. Ji bo nêr em ê î bikarbînin. Ne wayê? Wê demê em kê çê bikin? Ez
Em ke bibinin, azat em bibinin. Ez azat. Gerek em vir çi binin? İyi binin. Ez azadi dibînim. Wekî ku em bêjin ez wî dibînim. Dema ku ez bêjim ez azad dibînim. Azad diyar nabe. Azad wek em bêjin ez azadekî dibînim. Kîjan azad bi ferq neke. Lê ku ez bêjim ez azadî dibînim. Ez wî dibînim. Diyar dibe. Lihin herêman kîteya Dawîdê demek ku a hebe a zat. Ne var elvir kîteye a zat. Dema ku wisa du kîtebe kîteya Dawîdê jî dema ku a hebe hin herêm ayê ditewînin şûna î. Dibêjin ez azet ne var ê? Dibînim. Kîjan herêm dibêje? Gelek herem dedi. Em jî dibêjin. Herêm avet bêjin? Derya. Em jî dibêjin. Ave dibêjin. Ave bêrivan. Nay bîrete. Tu herêma xwe mezin nebî kî berî bîrete. Ti êva jî dibêjin. Êva jî êva nay bîrete. Berîxan azet. Yani. Mahmud nay bîrete. Lakin êkum bigo kîteya Dawîdê a hebe wekî nan. Hûn dibêjin ez nên dixwim, hûn dibêjin ez nanî dixwim. Nen. Nên. Heye. Em her duya jî nabêjim ama dibên azad min ya ez azad dibînim. Bêjim Her bir ez şey nan azad. dixwim. Ez nan dixwim. Hûn war dibêjin. Erê. Em jî were dibêjin. Nan Berî dixwim. ku ez dibêjim. Hûn dibêjin ez nan dixwim. Êva Li cime tawan tune ma. rezikek avekî kelek e. Azad li cema çi dibêjin? Dönem azad dibînin. Azad. Hı. Ji bo nan hûn çi dibêjin? Em nan dixwin. Hûn nên naxwin. O jî nêzîkî me. Nên Hûn nên dixwin an nan dixwin. nan. Ew nêzîkî me ne mamoste. Rast. Tê bîlate. Ena yani Afrinê jî okey yani cuda. Afrînê çi dibêjin? Valla hem herêm jî orada jî başka hene. Ne ne herîm ava çi dibêjin? Mesela gundê me dibî nan. Nan. Ya بعد mesela Aliyeva çi dibêjin? Em diyeceğim non dokun. Nan dixwin. Hûn nên naxwin. Em ne nakun. Hayır. Yani eviz diyeceğim. Kîjan halı herem dibêjî wê nan? Yani urmi ekseye mevhiz diyeceğim non dokun. Urmiyê dibêne nan dixwin. Bale. û aliyê din nên Oli jene ki aşirete guam nen dokun. nên dixwin. Aşîr dibêjin. Aşir diyeceğim. Me min û xaltîka min her du ji gundekîn û ji eşîrekî ne. Me min dibêz nên dixwim, xaltîka min dibêz nan dixwim. Gorî kesan e, Kîjan mezin e? me min mezin. Ya mezin dibêje ez nên dixwim ne var Ere. ya ya biçûk zimanê xwe gunda kiriye. Çawa dibe her du hev mezin bibin. Her du hev mezin bibin. Ne gorî kesan e? Yan gorî dayikê ye. Ez texmîn dikim li gor dayîk ye, li gor fêrbûnê ye, li gor cîrana ye. Hema nayê watî ku yekî be ez nan dixwim şaşe. Niha li gorî rêziman, li gorî rêziman. Rêziman. Niha ji bo zimanan rêziman heye û rastî heye. Ne var ê? Li gorî rêziman, rêziman dibêjî ki Kurdî zimanekî nîvergatîfî ye. Têde tewank heye. Zayenda mê bi ê diteve, zayenda nêr bi î diteve. Xelas. Li gorî rêziman divê ev tewank çê bibe. û ji bo zayenda nêr dibêje dikare demê ku di kîteya Dawîdê a hebe dikare bi ê biteve. Fêm bû? Ev rêziman e. Lê ziman ne qalibe? Tiştekî zindî ye. Ziman bixwe zindî ye. Zindîbûn çi ye? Zindîbûn ziman ti carî di ciyê xwe de ranaveste. Tim nûbûnan çê dike, guhertinan çê dike, car caran jî ber bi xerabiyan ve diçe. Yani xerab jî dibe. Car caran jî dimre.
zimanekî gutu bikar neynî biçe ve bimre. Ziman li gorî rêziman çawa dijî ger ziman bibe zimanê perwerdeyê, ziman bibe zimanê hîndekariyê, ziman bikeve nav danûstendineke nivîskî, ew ziman dijî xurt dibe, dewlemend dibe. Lê zimanê Kurdî ji qasî ku tê bîra me ji dîrokê ve yanî. Yani qasî ku tê bîra dîrokê hemû sabêjin ne tê bîra me, tê bîra dîrokê çi dibe? Hîndekariya Kurdî tune ye, perwerde tune ye, nivîsandin tune ye, xwendin tune ye, zimanê Kurdî tenê bi devikî hatiye. Ew jî bi saya dengbêjan hatiye. Eger dengbêjê me jî tune bana, dibe ku zimanê me niha hîn feqîrtir baya. Lê tevî ku 2000-3000 sal hîndekariyek, perwerdeyek bi serûber, bi rêkûpêk tineye jî zimanê Kurdî min îroj em dikarin pê biaxivin, em dikarin pê dersan bidin, em dikarin pê hevdûtê bigêjin, em dikarin pê pirtûkan çêbikin, em dikarin pê nivîsandinan binivîsin. Ev jî dewlemendiyeke ziman e. Zimanekî din baya texmîn nakim karîba ew qese tişte te karîba pê bigire. Ji ber ku Kurdî zimanekî pir kevne, yani bingehê xwe saxlem e, xwe heta roja me aniye. Tişta ku em bikin ji îro pê ve em hîn dewlemendtir bikin, hîn xurttir bikin zimanê perwerdê, zimanê hîndekariyê, zimanê danûstendinê, ziman wê xwe zindî bibe. Weke dara tu ji nû ve av bidî. Ziman bi vî rengî ye. Li vir jî rêzika ji bo zayenda nêr li hinek herêma hêdî tê avêtin. Yani li hin herêman nabêjin ez azad dibînim. Yan jî ez azadî dibînim, dibêjin ez azad dibînim. Tenê ji bo ê nêr tê bikaranîn, ji bo êmê rêzik heye. Tu carî hûn nabêjin ez berîvan dibînim, hûn dibêjin ez berîvanê dibînim. Xaltîka te jî, metka te jî her du jî wer dibêjin. Dibêjin ez berîvanê dibînim. Lê demê ku tê ê zayenda wan nêr, di wir de ew tîpa î ya jî tîpa ê ku tê guhertin, dibe ku ji Kurdan re ya jî ji sedemê bêperwerdebûnê ye, ji sedemê bêhîndekariyê ye, zehmetiyek çêkiriye, hêdî ew dikeve tê avêtin. Ketin avê, neketin avê, avêtin û neavêtin avêna kengî wê diyar bibe, dema ku astengên li pêşiya zimanê Kurdî bê rakirin, hîndekarî û perwerdeya zimanê Kurdî azad bibe, wê demê ziman bi xwe wê ji xwe re cokekê bibîne, di wê cokê de here. Ya wê bi tevayî bavêje, ya jî paş te wê bigire. Vê rêzikê. Lê li gorî rêziman, divê em zanibin û em karibin hîn bikin ku ji bo zayenda mê em ê bikartînin di tewangê de, ji bo zayenda nêr em îtînin bikartînin di tewangê de û ciyê ku herêmê ku î bikar neynin jî di kiteya duwem de ku a hebe ê bikartînin. Em vêna wekî rêziman zanibin û di zimanê xwe de bikar bînin û bidin hînkirin. Ziman piştre xwe nû dike, xwe diguherîne, ew rêziman bi xwe wê rêka xwe bibîne. Yani ziman bi xwe dibîne. Ji ber ku tiştekî zindî ye, dema ku hemû gel, yani gelê Kurd hemû bi carekê re ku hew bikaranîn, ji xwe tu çiqa israr bikî jî ew vala ye. Ku bikaranîn, ji xwe bikar tê. Yani gel tiştekî bikartîne, ew dibe dikeve jiyanê, gel tiştekî bikar nayne, ew ji jiyanê derdikeve. Tu bi zorê nikarî ji gel re bêjî, na tu mecbûrî tu divê bêjî ez azadî dibînim. Ew gel bi xwe wê zimanê xwe bibîne, eger bikartîne wê bikar bîne, bikar ne. Lê dema ku hîndekarî çêbû, dibistan çêbûn, perwerde çêbû, wê demê tu dikarî zarokê nû gîîştine, tu wana fêr bikî, ew nifşeke din, ew rêzik dimeşe rûdinê diçe. Baş e, keremke. Mamoste mirov dikare
azat مرۆڤ وەک تەنێ ئازاد بکاربینە دبە خوەر و لێ bi cinavkekî bikarbîne şûna cinavka tewandî mirov dîsa cinavka xwer û bikarbîne ez ew dibînim nabe Kes nabêje. erê ya ku niha azad bikartînin jî dema cinavkê bikartînin dibêje ez wî dibînim Rast birov ji vir jî dikare jê derxîne rast eva rast. Tenê di navan de xwe tenê di navan de ew zehmetî tê kişandin. Yani di cinavka de zehmetî tune ye. Bêjin ez wê dibînim ya jî ez wî dibînim. Lê dibe nav dibe ku li ser zimanê wan wisa rahettir tê. Şîna bêje ez nêm bixwim dibêje ez nan dixwim. Şîna bêje ez nanî dixwim dibêje ez nan dixwim. Em divê zanibin lê. Em hem wekî xwendekar, hem wekî berendamê mamosteyan, hem wekî kesê ku nû fêr dibin, kesê ku fêrbûna xwe li pêş dixin, divê em zanibin ku di rêzimanê Kurdî, Kurmancî de ev rêzik heye û ev rêzik divê di hîndekariyê de, di perwerdeyê de, danûstendinê de, axaftinê de were bikaranîn. Tamam. Baş. Ve demê em bi vî awayî em yê kom jî binivîsînin ji bo kom jî me gotibû an ve demê em ê çi bikin? Em ê bêjin ez perîxanan dibînim. Dibe perîxanan. چند پریخان نوری Ger sê çar pênc perîxanê me hebe em dikarin bêjin ne were? Ez perîxanan dibînim. Ango tê çi wateyê ez wan dibînim. Ez wan dibînim. Ev perîxan azat ya jî azêt dîsa perîxan li vê derê vana em ji vana re dibêjin bireser ji ez re jî em dibêjin kirde. Kirde ye subject. Tamam. Em vê mijarê bi vî rengî li vir temam dikin. Tewangên binavkirî. Ên ne binavkirî hene em niha wana jî bibînin. Ên ne binavkirî. Bila hevalek wana jî bixwînin. Tewangên ne binavkirî. Qertafên tewangê yên ne binavkirî. Berî van tê bixwînin. Mahmûd tê bixwînin. Tamam tu bixwîne. Tamam. Qertafên tewangê yên nebinavkirî. Belê. Ji bo me ekê. Ji bo nêr ekî. Ji bo pirjimar înan. İnan. Ez darekê diçînim. Zelal kevirekî diavêje. Em hevalînan dibînin. Hevalinan. Evet Türkiye mala me xera kiriye. Na. Tipên Tirkî dikevin têşa Kurdî jî. Mamoste ji ber berçav kê. Ha ji ber berçav kê ne ji ber Tirkî. Na ez ji bo nêz nabim. Ji bo dûrê. Biraz berçav kê be ne ji ber wê be. Dema ku me qertafên veqetandeka dîtibûn me tiştê gotibû. Li ciyekî ku hejmara yek hat çi dibe? Dema ku yek tê hejmara yek. Çi dibe? Ne diyarı? Ne diyar dibe? Yek tim ne diyarı? Ku ez bêjim çar pênûsên min hene diyare ne var? Çar pênûsên min hene. Lê ku ez bêjim pênûsekê bide min. Pênûsekê bide min. Çar pênûsê min hene min diyarin yek, dû, sê, çar hemil berçavên rengê wan hem dişe. Lê ku ez bêjim yekê bide min. Ne diyare ne verê? Heval Birahîmê were, ka heval Birahîm were, yekê bide min. Ji bo çavê xwe bibînin ku bawer bikin. Yekê bide min. Heval Birahîm ya zerda min. Heval Azat yekê bide min. Heval Azat jî ya sor da min. Yani li ser
kefa wî dimîne dilê wî çi dixwaze wê dide ji ber ku min gotî yekê bide min. Wî jî yek da min, wî jî yek da min. Ji bo wê peyva yek kete ciyekî ew dibin nediyar. Wê demê em ê çi bikin? Li vê derê me gotibû ê, î û an. Wê demê em ê bervana çi bêjin? Em nav ji vir rakin, em sêv binivîsînin mînak ji bo ku baştir bêfêm kirin. Ne var ê? Sêv. Em wisa bikin. Ez sêvê dixwim, sêvê dixwim diyar e. Ne var ê? Lê ku em yek pêve bikin em ê çi bêjin? Ez sêv eka xwe jî em pêvekin. Ez sêvekê dixwim. Min eva yek amel vê derê ye. Ev ek ji yekê tê. Ne var ê? Ji xwe li hin herêma dibêjin ek, nabêjin yek. Ez sêvekê dixwim, ez sêvê dixwim. Dema ku ez bêjim ez sêvê dixwim, sêv bi min re ye, destê min de ye, dibînin dixwim. Lê dema ku ez bêjim ez sêvekê dixwim, sêveke nediyar e, dibe ku kesk e, şîn e, zer e, sor e, xerabe ye, xweş e, sêveke. Tamam. Tiştekî nêr be, nêr peyveke nêr bêjin mînak, em bêjin derî. Derî nêr e, ne var ê? Ez derî Dixwim. kî derî dixwe? Em ser xwarinê çû me got hema Ez derî vedikim. Ez deriyekî yani li vir gelek derî hene ji wan deriyan ez deriyekî vedikim. Dema ku kom be jî em çi dibêjin? Ez derînan vedikim. Ev derînan tê wate ya hinek deriyan. Yani wateya wê ev e, ez hinek deriyan vedikim. Ev ê binavkirî ye, mamosta an binavkirî ye. Ev ne binavkirîne? Ev binavkirîne. Dema yek ketiye ne binavkiriye. Me got ya yek. Yek dikeviye yek. Ez derî vedikim ew binavkirî ye mam. Kican? Derî. Ez derî vedikim. Ev me mînaka vêna da me kir derî. Lê demê ku yek ketiye yek û inan êdî dibe ne binavkirî. Tamam? Na dewan bi vî awayî hem ê binavkirî hem ê ne binavkirî. Hatin fêm kirin. Em ê demê pêş te pratîk bikin. Em ê li ser rawestin dîsa di pratîkê de bibînin. Wê demê em dewam dikin rojeke dîlanê. Kî dikare bixwîne? Bila hevalê Mahmud bixwîne vê corê. Rojeke dîlanê. Dîlan her roj serê sibehê zû radibe. Ser çavên xwe dişo, taşteya xwe dixwe. Pişt re ew bi serwîsê diçe dibistanê. Waneyên wê nîvro diqedin. Dîlan ji dibistanê derdikeve tê malê. Ew firavîna xwe li malê dixwe. Paşê derdikeve derve û heta berêvarê dema xwe bi çalakiyên cîhereng derbas dike. Paşê dîsa vedigere malê. Tevî malbata xwe şîvê dixwe. Spartekên xwe çê dike, hinekî li televizyonê temaşe dike û radikeve. Baş e. Peyvên we jê fêm nekirin tê negiştin heye. Peyvên Cihêreng. hûn nizanin.
Ciherenk. Ciherenk yani rengin cuda cuda ciherenk. Minaken bejin kare cuda cuda dike. Carke fikari dike, carke kare kitke, carke yakidin dike de bir karen ciherenk. Vakidin. Tamam. Ve de me persenjerin ligori nivisa jorin bibersivinin. Perixan dilan kengi radı ben? Dilan her roj sbe suradı ben. Her roz sibe zor adı ben. Başa. Tu jehvaleki ku dilete duxwazi bipirse. Dilan pişti ku serçaven xwe dişo çi dikem. Dilan piştî ku serçavê xwe dişo taştê dike. Taşte dike, miro taşte çe dike, çekirin, lelvedere, Ha, taşte erê duxwa, taştê xwarin. dixwe erê Ha, rast. Taşte duxwa. Tu pirske jeki. Erê ez jî ji hevalê Rênas dixwazim bipirsim sê waneyan dîlanê kengî diqedin. Nebu, pirsata nebu ji ber ku te çewt xwant. Valla. Ka dîsa bixwînim. Waneyên dîlanê kengî diqedin. Tamam, te becere rast. Waneyên vê nêvro diqedin. Başa. Tu bipirse, Dîlan firavîne li ku dixe. Ev firavîna xwe li malê dixwe. başa, tu bipirse. Dîlan tevê kê şivê dixwe bêrvan? دیلان تەوی ماڵبەتا خۆ شیوێ دخوا. Başa, beyvan tu bipirse. هەڤال سیدار دیلان کەنگی سپارتەکێن خۆ چێ دکە؟ Ew piştî xwarinê çê dike. Xwarinê ji parteyekên xwe çê dike. Piştî Spartayên ew çê dike? Piştî Spartekan ew hinek li televizyonê temaşe dike û radikeve. Başa. Ve de me em li vedere beriya ku dersa xwe bi dawî bikin. Pela pêncî û yek de bernameya dîlanê ya heftane heye. Ev navekî karê malê didim we. Hem teksta wêna, nivîsa wêna û hem jî pirsên girêdayî wêna li malê çê bikin. Ji kerema xwe re heftiya pêşiya me li vir hinek daçek hene, hinek lêkerên hevedûdanî hene. Em ê li ser wêna rawestin û vê unîtê vî rengî dersa pêşiya me em ê bi dawî bikin. Baş e? Pirsê we hene ji vê dersê bi giştî tinene. We tev fêm kir. Baş e? Wê demê dema we bimîne xweş.